Wê erdê hemê jimartine, min meyze kir ji wan qa salê ku derbas bûne li ser rûyê dinyayê 3421 sal bi şer û nexweşiyê derbas bûne. Tenê 268 sal bi rehetî bi aşîtiyê derbas bûne. Wekî dî hemid nexweşiyê de derbas bûwe. Bo wê yekê gelek zanyar dibêjin ku şer Tiştekî wacib e, mefrûd e, Xwedê nîvisandiye li ser însana, ji bo xatirê dinya gelekbûn tê de çênebê. Ev jimara gelek ji însana di dinyayê de ku ne di riya şera de bê, wê jimarekî zêdeyî taqeta erdê çêbê ji ber wê yekê gerek şer hebê. Lê tiştekî ne muekked e, tiştekî ne rast e, tiştekî ne di cihê xwe de ye, ya herî rast, ya herî ku di cihê xwe de ku aşîtî gerek li dinyayê bê. Dînê Îslamê di Qur'ana xwe yê pîroz de gelek ayet, gelek hedîs bo meselên aşîtiyê aniye ziman. Berî her tiştî di Qur'ana pîroz de Xwedê Teala destnîşan kiriye ku navê wî ne Aşîtî ye. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Huwallahu lezî la îlahe îlla huwel melikul quddûsus selam. Yek ji navê Xwedê Teala aştî. Ew kesê ku hij Xwedê Teala dikin, hij aştiyê dikin. Kesê behwermend, kesê oldar, me'şûqî wî ne, mehbûbî wî ne, gerek aşîtî bê. Û kesê ku ji Xwedê Teala hez neke, bêguman wê hezkirina wî şer re hebe. Pêxember eleyhi selatû weselam pişt vê gotinê re hat û dua kir, got, Allahûmme entes selam we minkes selam tebarekte we tealeyte ya zel celalî wel îkram. Ti aşîtî û di şerîeta te de, di Qur'ana te de, di teşrîa te de hemû jî aşîtî ye. Xwedê Teala îktîfa nekir jî ku navê wî na tenê aştî bê, dînê xwe ê ku xwest ji xelkê re navê aştiyê jî li ser danî. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, El-yewme ekmeltu lekum dînekum we etmemtu aleykum ni'metî we radîtu lekumul îslame dîna. Dînê ku Xwedê Teala ji însana re hez kir, navê selamê, navê aşîtiyê li vê dînê hana kir. Ne wilo tenê jî, Xwedê Teala ji her kesî xwest û bi taybet ji kesên behwermend re ku bikevne aşîtiyê de. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Ya eyyuhellezîne amenû udxulû fîssilmî kaffe. Û Xwedê Teala di Qur'ana xwe pîroz de, di riya pêxemberê xwe de eleyhisselatu wesselam xwest ku silava nabeyna kesên misilman silava aşîtiyê bê. Silava Îslamê Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuh. Yek ji vê gotina selamê aşîtî ye. Demê ku tu birayê xwe yê misilman dibînê, gemê ku tu birayê xwe yê behwermend dibînê, demê ku tu birayê xwe yê însan dibînê, tu silamê lê dikê, te silava lê dikê, ew selam jî ew e Esselamu aleykum. Aşîtî ye. Yanî tê di riya nefsa te de, di riya malê te de, di riya irdê te de, di riya şerefa te de, ji rexê min ve di aşîtiyê de ne, di rexê min ve di selamê de ne, di rexê min ve di amanê de ne. Tî jî eynî wext de tu wê silavê li birayê xwe divegerênê, tu dibê Wealeykumusselam werehmetullahî weberekatuhu û tî jî di rexê namûsa xwe de, di rexê nefsa xwe de, cesedê xwe de, zarokê xwe de, malê xwe de, tu di rexê min ve di aliyê aşîtiyê de bê, di rexê selamê de bê, di rexê amanê de bê. Ev silava însanê behwermend e, însanê ku bi Xwedê Teala hez dike, însanê ku ji Xwedê Teala hez dike ku navê Xwedê Teala Es-Selama aşîtî ye. Dînê Îslamê ne hema aşîtî û selam di aliyê şer de sekinand. Dînê Îslamê heta aşîtî di gelek mecalata de jî ji însanan re xwest. Ji aliyê nezanbûnê de, ji aliyê cahilbûnê de dînê Îslamê hat ku aşîtî ew e ku însan zane bê. Pêxember eleyhi selatu weselam dibêje, Telebul îlmî ferîdetun ala kullî muslim. Her kesê behwermend wacib e li ser wî ne ku xwe fêr bike, xwe zane bike. Hedîsekî dî de Pêxember eleyhi selatu weselam dibêje, Leyse mînna îlla alimun ew muteellim. Kes ji me nîne îlla mamoste ye yan jî xwe fêr dike. Dînê Îslamê hat aşîtî ji aliyê birçîbûnê ve, ji aliyê feqîrbûnê ve. Ji ber wê yekê riknek ji erkanê Îslamê ji aliyê aşîtiya feqîrbûnê ve Xwedê Teala kir navê wî kire zekat. Û ji ber wê yekê eger zekat jî alîkar nebê, têrê nekê ku hê feqîr di dinyayê de hebin. Hedîsa Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje, Înne lîllahî fîl malî heqqen sîwe zeka, Ji Xwedê re, ji bo xatirê wan feqîra, ji bo wan xatirê wan kesên hejar re heqek di wî malê te de heye ji bilî zekatê. Û eger hê jî têrê nekir, dînê Îslamê ji te re dibêje ji aşîtiyê, ji bo xatirê got wan kesê hezkirina te ji selamê re hebe, ji aşîtiyê re hebe, tu berpirsiyarî, tu mesûl î, demê ku yekî feqîr, yekî birçî rex te de hebe. Hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam dibêje li ser zimanê Xwedê Teala di hedîsa qudsî de, Ma amene bî, wîna behwermend min nekiriye, behwerî neaniye, Ma amene bî men bate şeb'an we caruhu cai'un ila cenbih. Ew kes bi min behwer nebûye, ew kesê ku xew kir raza têr û cîranî wîna di rex wî de însanekî birsî ye. Dînê Îslamê, Pêxember eleyhî selatû weselam însanekî gelekî ji aşîtiyê hez dikir û dijî şer bû. Çîrokek, qissetek, di riya Pêxember de eleyhî selatû weselam û Hezretê Îmamê Elî de derbas dibê. Tê diyarkirin bê çawa Pêxember eleyhî selatû weselam hezkiriyê aşîtiyê bû. Di zemanê berê de ereb adetekî wan hebû ku navê zarokê xwe navên hişk li wa dikirin. Lê navên kolê xwe navên nazik li wa dikirin. Tefsîra way jî ew bû digo em navên nazik li zarokê xelkê dikin ji ber ku zarokê xelkê di şer de wê bine kolê me, ew zarokê hana wê bine kol cem me xizmetê bikin, em navê xweş li wa dikin ji ber ku wê di jiyana me de bin, wê di malê me de bin. Lê zarokê me eger bûne kole, wê bine kole ji dijmin re bernavên hişk li wa bê. Ji ber wê yekê adet bû, meşhûr bû, ereba navê zarokê xwe dikire herb, şer, yan jî dikire dirgam. Navê kolê xwe navê wa dikirine yaqût, zumurrud, ev navê ku wilo nazdarî di wa de heye. Hezretê Îmamê Elî wextê ku zewac kir li gel diya me Fatîme, destpêkê de zarokê ewil Xwedê Teala dayê de navî wî kire Herb. Çawa di rîwayeta de heye ku Îmamê Elî dixwest vê kultura Ereba berdewam bikê. Dilê wî jî de hebû hez dikir ku navê kurê wî ne Herb bê, Şero. Wextê ku kurê wî ewil çêbû navê wî kire Şero, Herb. Pêxember aleyhi selatu weselam hate mala Hezretê Îmamê Elî, ser xêrê bê, zêdebûna we ser xêrê bê, emir dirêj bê, Xwedê Teala wî ser selahê emrekî dirêj bidiyê de, ka kurê min bênin, neviyê min bênin, we navî wî kire çi? Fe Hezretê Îmamê Elî dibê, me navî wî kire herb, şero. Pêxember aleyhi selatu weselam gotiye, Bel huwe Hesen. Pêxember aleyhî selatû weselam navî wî guhertiye ji Şero kiriye navî wî ne Hesen. Wextê ku Xwedê Teala zarokekî dî, biçûkekî dî daye Hezretê Îmamê Elî, dîsa Îmamê Elî dixwest wî kultûrê xwe sax bike, navî wî kire Şero, Herb. Dîsa Pêxember aleyhî selatû weselam derbas bûwe, zêdebûna we ser xêrê bê, Xwedê Teala emrî wî dirêj kir ser selah û teqwayê, ka neviyê min ji min re bênin we navî wî kiriye çi? Hezretê Îmamê Elî kurê xwe jê re aniye û jê re gotiye, Ya Resûlê Xwedê, herb! Pêxember eleyhî selatû weselam jê re gotiye, Bel huwe Huseyn! Ê ewil kire Hesen, ê di duwa kire Huseyn. Pêxember eleyhî selatû weselam navê wî guhert. Cara sisiye, dîsa kurekî Hezretê Îmamê Elî çêbû. Dîsa Pêxember eleyhî selatû weselam hate civatê. Ser xêrê bê zêdebûna we, Xwedê Teala emrê wî dirêj ke, ka neviyê min ji min re bênin. Pêxember eleyhî selatû weselam ew hembêz kiriye, we navê wî kiriye çi? Got me navî wî kiriye Şero ya Resûlê Xwedê, Herb. Got bel huwe Muhsin. Ê ewil navî wî kire Hesen, ê di duwa navî wî kire Huseyn, ê sisiye navî wî kire Muhsin. Diyar bû ji vê çîroka hana, diyar bû ji vî hedesê hana, diyar bû ji vê qiseta ku Hezretê Îmamê Elî û Pêxember eleyhî selatû weselam tê re derbas bûne, çawa Pêxemberê me eleyhî selatû weselam mirovek bû, Hij aşîtiyê dikir. Mirovek bû her tim hewl dide ku dûrî şer ra bikeve. Her tim hewl dide ku nêzîkî esbabê şer nebe. Ji ber wê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam 13 sala li Mekka Mukerrem tehemula îşkencê kiriye, tehemula ezabê kiriye. Ta derecekê Pêxember eleyhî selatû weselam di ber eshabê xwe re derbas dibûn. Eshabê wî ne dihatine ezabdan, diketine îşkencê de, te'de dixwarin, şehîd dibûn. Pêxember eleyhî selatû weselam. Di ber aîlekê de, di ber famîliyekê de kamil, Sumeyye û Yasir û Emmar aîlekî kamil e, dê û bav û kur di îşkencê de, te'dê de hewar dikin, Pêxember eleyhî selatû weselam ber we re derbas dibe, hewara xwe digihîne Pêxember, ya Resûlê Xwedê, heta kengî, heta kengî em ê di vê te'daha de bin, heta kengî em xwe naparêzin, heta kengî em em li ber xwe nadin di wecihê vî kesê zalim de ku te'dê û îşkencê didê me. Pêxember eleyhî selatû weselam ji we re dibêje, Sebran ale Yasir fe inne mew'idekumul cenne. Sebrê bikin, mew'idê we înşeallah ku hûn herne biheştê. Pêxember eleyhî selatû weselam 13 sala li Mekka Mukerrem di te'dê û îşkencê û birçîbûn û û û cemî'î enwa û eşkalê îşkencê li ser Pêxember eleyhî selatû weselam û Pêxember eleyhî selatû weselam sebrê dike, sebrê dikişêne û emrê eshabê xwe dike ku de bersivê nedin, dîfa'a xwe nekin, tehemulê bikin, sebrê bikin. Di vir de dibê ku pirsek derbas bibe. Dibê temam, belê şêx, Pêxember eleyhî selatû weselam mirovekî ji aşîtiyê hez dikir, lê gelo ew şerê ku Pêxember eleyhî selatû weselam kirin, ew 27 xezewatê ku Pêxember eleyhî selatû weselam kirin, ew ne tê ew tê çi watê, ew mana wêna çi ye? Bersiva vêna piştî vê navberkê. Exbarê mentiqê bila hebe. Pêwîst e rê nîşana gelê me bide. Rûpelên kurdî zêde bikin. Em dixwazin rûpelên zanistî û perwerdî hebe. Pêwîst e beşê tenduristî hebe. Cih bide çend û hunera me. Divê bi vê dengî kedkara. Em dixwazin sayfa ciwana hebe. Bila rûpela sporê jî hebe. Pêwîst e rûpela jin û jiyanê hebe. Dubara xwişk û birayên hêja em hatine beşê di duwe me da diyarkirin ku dînê îslamê dînê aşîtiyê ye, dînê ku her tim hewl dide ku biratî, selam, di nava xelkê de hebe. Ji ber wê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam her tim bersiva xelkê nedida, ew qa îşkence û te'da ku li ser Hezretê Pêxember bû eleyhî selatû weselam li ser seraserî 13 sala ku Pêxember eleyhî selatû weselam li Mekka Mukerrem heyata xwe derbas kiriye di îşkencê de bersiv nedaye. Lê Pêxember eleyhî selatû weselam piştî ku hate Mekka Medîna Munewwer û hicret kir sala di duwa dest pê kir Pêxember eleyhî selatû weselam bersiv da. Di vir de gerek hûn binasin ji aşîtiyê ku însan Nehêlê ku te'de jî lê were. Îro roj hûn meyze dikin gelek şer di dinya me de jî halê hazir tê kirin ji bo xatirê parastina aşîtiyê. Şer tê kirin ji bo xatirê parastina aşîtiyê. Wek ku îro roj çawa ku gelek dewleta Amerîka be yan Ewropa be yan gelek dewlet dixwazin şer bikin li gelek welata di bin siha navê parastina aşîtiyê. Wek vê niha ev derba eskerî ya ku niha Amerîka hewl dide ku li Sûriyeyê bixe di bin sih û nava parastina aşîtiyê de, bin sih û nava parastina xelkê. Bê xedin nezer ka ew ew emir rast e ya ne rast e, meqsûd ji vê gotinê, ji vê mîsala hane û gelek şer tê kirin di bin siha navê parastina aşîtiyê de. Di dînê îslamê de û di her dînekî de û di her aqilekî de Parastina çend tişta pêwîst e. Di şerîeta Îslamê de em jê re dibêjin El-Kullîyatul Xems. Ew kullîyatê pênc, dînê Îslamê her tim hewl daye ku parastina wa bê kirin û demê ku bikevne haletê xeterê de ji heqê însanê misilman ku dîfaa xwe bike, bersivê bide ji bo xatirê parastin û hîmayeta van kullîyatên xems. Ew kullîyatê hana Behweriya te ye wek ol, nefsa te wek cesed, aqilê te, zarokê te, malê te û namûsa te hinek ulema lê zêde dikin ku bibe şeş kulliyat. Ev meselê hana parastina wana yek ji esbabê aşîtiyê ye. Ji aşîtiyê got parastina van kulliyatê şeş bike. Şerên ku Pêxember eleyhi selatu weselam kirina. Mearikê Pêxember eleyhi selatu weselam hemû dikevine bin vî îtarê ha de. Belkî niha wext alîkar nabe ku ez her xezewetekê ji xezewatê Pêxember eleyhi selatu weselam bidime diyarkirin sebebê wêna çi bû, yanî çawa ku meselen cihû xedr Pêxember re eleyhi selatu weselam kirin, çawa ehlê Mekkehê şerê Pêxember kir hicûmî wî kirin, her xezewetekê ji xezewatê Pêxember eleyhi selatu weselam dikeve bin sih û navê parastina Însan û ol û van kulliyatên şeş ê ku dînê îslamê hatiye ji bo wek nefs, wek behwerî, wek aqil, wek zarok, wek mal, wek şeref. Dibê ku înşeallah di xelekên werê de, di pêşeroja me de ku derfet hebe em her xezwe ji wan xezewatê Pêxember eleyhî selatu weselam em bênne ziman û em destnîşan bikin bê sebebê wêna Çi bû ku Pêxember eleyhî selatû weselam ew şerê ha kir? Em ê meyze kin û mê bibînin bi kurtayî ku sebebê wê jî ew bû Pêxember eleyhî selatû weselam derket bû ji bo xatirê parastina yek ji van kulliyatên şeş. Ev gotina ha jî yek ji wan kesên musteşriqê Ewropî têne ziman. Ew jî ew e Thomas Carlyle. Di kitêba xwe de dibêje, Dibê ev pêxemberê hay gelekî mezin, dibê nêta wî ew bû ku dînê xwe bi hikmet û bi gotina xweş û mew'îzeta hesen nav xelkê de bela bike. Lê meyze kir ku ew kesên zalim ne ku hema lê guhdar nakin, her tim hewl didin ku wîna tine bikin, axiftina wîna dernekevê, şerî wî kirin, wî tine bikin, mecbûr bû Muhammed ku bersiva xwe bidê. Ev wek nimûnekê ez tê me diyar kirin. Ez em dikim evna di gelek ciha de jî derbas dibe û gelek pêxembera jî silavê Xwedê li wana bê kirine. Hezretê Îsa ku tê naskirin pêxemberê aşîtiyê ye, çawa tê hatiye ser zimanê wî ne, ku dibê eger yek şeqek li te da ser wecihê te yê rastê, wecihê xwe yê çepê jî bidiyê de, kesê ku lanetê li we tênê mubareka wa bikin, kesê ku dijminatiya we dikin ji wan kesa hez bikin, wek axiftin di Încîlê de ser zimanê Hezretê Îsa hatiye gotin, eynî wext de Demê ku dem hatiye guhertin, axiftinekî cuda jî li ser zimanê Hezretê Îsa hatiye gotin. Demê ku di Încîla Metta de Hezretê Îsa dibê, efû, efû bikin, di Încîla Lûqa de Hezretê Îsa dibêjin, dibê lê niha, berî niha Pêxember Îsa dibêjê kesê ku şerê we bikir, Jê hez bikin. Kesê ku lanetê li we bênê, xêrê jê re bixwazin. Mubareka wî bikin. Kesekî ku şeqekê li wecihê te yê rastê bixê, wecihê xwe yê çepê bidiyê de. Di Încîla Lûqa de dibêje, Lê niha pêwîst e ku her kes rajê çekê xwe û kesê ku çekê wî na nebê, bere cilê xwe bifiroşê û rajê şûr. Ji bo xatirê çi? Ji bo xatirê parastina van kulliyatên herî giring. Ji ber wê yekê di dînê Îslamê de parastina van kulliyate yek ji esbabê aşîtiyê ye. Eger em îro roj bêne li ser halê ku em tê de jiyan dikin, em meyze dikin ku Rojavayê Kurdistanê ku îro roj şer e, îro roj aşîtî nemaye, îro roj gelek kes mixabin û sedcarî mixabin gelek kesin hene, grûpin hene navê Îslama pîroz li xwe kirine û berê xwe dane xelkê, berê xwe dane vî miletê ha, bi taybet miletê me yê Kurd ku berê xwe dane wane, dest pê kirin, tekfîra wa kirin, ew talan kirin, dest avêtine nefsa wana, dest avêtine namûsa wana, ew tehcîr kirin ji gundê wana, ji dînê Îslamê emrê me dike ji bo xatirê parastina aşîtiyê ku em ber xwe bidin. Ji bo xatirê parastina nefs û aqil û dîn û şeref û namûs û mal, ji însan tê xwestin ku şerekî bike ji bo xatirê parastina van kulliyatên şeş ku dînê Îslamê anîne wicûdê. Ji ber wê yekê di dînê Îslamê de di hed cem me hene yan jî di rê li cem me hene. Rêk heye ji bo wan kesê ku îdara îqlîmê mey kurdî dikin. Ew kesê ku îdara herêma kurdî dikin, hukmekî way xas heye, karekî ayetekî muteelliq bi wa ve heye, di dînê îslamê de jê re tê gotin heddul hiraba. Ev kesê ku derdikevin qutta'a turuq in, hicûmî gundê xelkê dikin, hicûmî malê xelkê dikin, heddê hiraba li ser van kesa tenfîz dibe, ji ber wê yekê min ji we re got kesê ku îdara herêma kurdî di destê wa de ye, ji ber ku ev heddê hane Ne di destê xelkê min û te de ye. Her kesek ji me rabê rajê li halê xwe bê ez ê heddê hîrabe tenfîz bikim, mutleqa ev çênabê, hudûd girêdayî ne bi sultan ve. Kesê ku sultan distî wî de ye, kesê ku qewet distî wî de ye, kesê ku îdara herêmê dike, bajêr dike, welat dike, hudûd tenfîza wan a di destî wî de ye. Ji ber wê yekê bi kurtayî ew kesê ku îdara herêma kurdî dikin, Ji heqê wa ye di hemberê Cebhetun Nesra de, di hemberê Dewla Îslamî bi di Iraq û Şam de evê gotine nas kirin mixabin navê Îslamê li xwe dikin û dînê Îslamê mutleqe ji van kesê hana berî e, ji heqê wa ye ku heddê hîrabe di wan kesa de tenfîz bikin ku destê wa bêne jêkirin, ku ku bêne temsîlkirin, ku bêne tehcîrkirin. Lê normal her kesek ji we wextê ku ev grûpên çete Şerê we dikin, hicûmî gundê we dikin, taxê we dikin, malê we dikin, ji heqê we ye ku hûn hukmekî şer'î tenfîz bikin, em jê re dibêjin hukmu def'i sail. Ew kesê ku tê hicûmî malê we dike, jê re tê gotin sail. Def'a wî na, parastina însan ji nefsa xwe re, ji malê xwe re, ji zarokê xwe re, ji irdê xwe re, di şerîetê de heqê me heye. Ji ber wê yekê zilamek hatiye cem Pêxember eleyhî selatu weselam, gotiye ya Resûlê Xwedê, Eraeyte lew caa raculun yuridu axze malî qale fela tu'tihi malek Gotiye ya Resûlê Xwedê eger yek hat dixwest malê min ji min bistênê got malê xwe nediyê de got eraeyte lew qatelenî yanî bi zorê raştiye şûr raştiye çek dixwaze malê min bi zorê ji min bistênê qale feqatilhu şerê wî bike nehêle got malê te ji te bistênê got ya Resûlallah eraeyte în qatelenî Di esnaê şer de ku ez xwe diparêzim, ez hîmayeta xwe dikim, ez dîfaa xwe dikim, ez kuştim. Qale ente şehîd, tu şehîd î. Qale ya Resûlallah eraeyte în qeteltuhu, yanî di esnaê şer de min ew kuşt. Qale huwe fi'nnar, ew di agirê cehnemê de ye. Ji ber ku ew însaneke tecawuza heqê Însana kiriye, tecawuza heddê Xwedê Teala kiriye, hicûmê ser van kulliyatê hay xems kiriye. Ji ber wê yekê di şerîetê de ji wacibê her însanekî ye ji bo xatirê parastina aşîtiyê ku însan şer bike, racê çekê xwe ji bo xatirê parastina van kulliyatên xems. Ji ber wê yekê Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsa xwe yê mubarek de dibêje, Ew kesê ku di ber namûsa xwe de tê kuştin, şehîd e. Ew kesê ku di ber malê xwe de tê kuştin, şehîd e. Ew kesê ku di ber ola xwe de tê kuştin, şehîd e. Ew kesê ku di ber erdê xwe de tê kuştin, ew kesê hana şehîd e. Ji ber wê yekê gerek însanê musulman bizanibê gelek cara şer tê kirin ji bo xatirê parastina aşîtiyê. Îmamê Newewî ku yek ji wan îmamê me yê herî mezin e, di şerha xwe de li ser Sehîhê Îmamê Muslim dibêjê, Wa emmel mudafe'etu anil herîmî fewacibetun bîla xîlaf. Yanî parastina zarok û pîreka ku men'a dijmin, men'a kesên qutba'h turuq, men'a van kesên grûpên çete ku şerê wa bikin, întîhaka hurumatê wa bikin, Îmamê Newewî dibê parastina wan e û şer û muqateleta van kesên ku dixwazin întîhaka hurma wa bikin, dibê wacib e bê ey xîlaf nabeyna musulmana de. Îmamê Cessas yek ji wan îmmê herî mezin e di ehkamê Quranê de, di kitêba xwe Kitabul Ehkamil Quran de dibêjê, La na'lemu, la bibuhurin, la na'lemu, em nizanin, la na'lemu xilafen enne raculen lew şehara seyfehu ala raculin liyeqtulehu biğeyri haqqin enne alel muslimîne qetluh. Dibê em xilafekê nizanin nabeyna ulemaa de, eger yekî raşte çekê xwe dixwest întîhaka hurumatê xelkê bikê, dixwest îfsadê di dinyayê de bikê, di civakê de bikê, wacib e li ser civaka musulmana ku însan Şerê vî kesî bikin û wî bikujin, civakê jê xilas bikin. Meqsûd ji vê gotina hane ku ez ji we re bêjim gelek cara ji bo xatirê aşîtiyê şer tê kirin. Lê gerek însan di vê nuqteyê de hekîm bê, ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Wela te'tedû înnellaha la yuhibbul mu'tedîn. Ew şerê ku bê kirin ji bo xatirê parastinê dibê di heddê xwe yê tebîî de bê, dibê tecawuza wî heddî neyê kirin. Ji ber wê yekê îro roj dengek e. Di roja aşîtiyê de ez hewar dikim kesên şêx, kesên mela, kesên oldar, ew kesê ku heta niha deng ji wan nayê, ew kesê ku heta niha dibînin ku dînê me, ev dînê herî pîroz, ev dînê hay herî can, ev dînê he herî bi qîmet û muqeddes tê întîhakirin. Gelek kes bi navê vê ola me yî pîroz dilîzin, bi navê wêna şerê xelkê dikin, bi navê wêna xelkê tekfîr dikin, bi navê wêna hicûmî xelkê dikin. Çawa xîret! Bi wa re çênabê parastina ola xwe bikin, di wecihê van kesa de bisekin ji wa re bêjin evna ne ol e. Çawa heta niha di nav şêx û mela û zanyarê mey olî de, di alema mey kurdî de, seraserî alema îslamî jî heta niha dengek dernakevê ku em bêjin Bo çi heta niha xelk çavê xwe girtine ji vê êş, ji vê kul, ji vê birîn, ji vê şer, ji vî şûr, ji vî tifinga ku berê wê naketiye miletê Kurd di Rojavayê Kurdistanê. Ev gunehek e, dikeve sukra her şêx û komela de roja qiyametê wê ê muhasebekirin, wê ê pirskirin, ev zanebûn, ev ilmê ku min da te, ku tu bûyî warisê Pêxember eleyhî selatu weselam, Çawa te bi kar neanî? Çawa te ra gotina heqiyê te negot? Ew gotina ku heq, ku ji te tê xwestin ku tu bikevî meqamê pêxembera de tu bibê warisê pêxember eleyhî selatu weselam, çawa te ev heqê hala negot? Ev wacibek e, dikevê sukra her kesekî zanyarê olî û kesekî ku alimê bi Quran, alimê bi hedîsa pêxember eleyhî selatu weselam, her kesekî ku xwe dibînê berpirsiyar di ber ola Xwedê Teala de, her kesekî ku xwe dibînê nûnerê dînê îslamiyetê jê tê xwestin Gotina heqiyê bêjin ne ji heqê ti kesî ye ku miletê Kurd tekfîr bikê û ne ji heqê ti kesî ye ku werê hicûmî herêma miletê Kurd bikê, xaka wîna ye, erdî wîna ye ku ecindê xeyrî xwe, ecindine başqa li ser wîna ferd bikê. Elhamdulillah miletê Kurd bi piraniya xwe serê sedî 95, 97 Miletekî misilman e, pêwîst nake ji nû pê de xelkin werin ji me re te'lîma îslamê bikin. Pêwîst nake xelk werin me fêrî îslamiyetê bikin. Elhamdulillah miletê Kurd, zarokê Selaheddînê Eyûbî û zarokê Îbnû Selah basî xwe ne ku dînê îslamiyetê ji dinyayê hemikî re şirove bikin. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku miletê me bê parastin ji destê wan kesê ku dixwazin êş û kul û şer di nav civaka wa de hebe. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin her yekî ku bixwaze xirabiyê di heqê miletê Kurd de ku Xwedê Teala keyda wîna li wî û grûpa wî cumeta wîna vegerênê. Her kesî ku bixwaze êşekê, birînekê, birçîbûnekê, kulekê derbasî civaka kurdî bike, hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala planî wîna bi ser nexê û wî tune bike înşeallah. Û her kesekî ku bixwaze xêr û başî û aşîtiyê ji miletê kurd re bênê, hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku wî tewfîqa wî bidê û alîkara jê re çêbike. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin duayê we ku hûn bikin ev duayê we hemû bêne qebûl bikirin înşeallah. Piştî navberkê ez ê bersiva hinek emailê we bidim. Exbarê mentiqê bila hebe. Pêwîst e rê nîşana gelê me bide. Rûpelên Kurdî zêde bikin. Em dixwazin rûpelên zanistî û perwerdî hebe. Pêwîst e beşê tenduristî hebe. Cih bide çend û hunera me. Divê bibe dengê kedkara. Em dixwazin Seyfe Ciwana hebe. Bila rûpela Hezkurê jî hebe. Pêwîst e rûpela jin û jiyanê hebe. Em ji bo we dixebitin. Dubare xwişk û birayên hêja, em hatine beşê sisiya, beşê dawî di bernama me yê Qibla Name de. Ez tênim bîra we ku hûn dikarin pirsê xwe, pêşniyarê xwe win ji me re rê bikin. Em ê hewl din li gorî îmkanê xwe û qudretê xwe em pirsê we bersiva wan bidin. Pêşniyarê we jî em cî bînin. Rastî zî hêvîdar im ku hûn alîkar bin bi me re. Em wan babet, wan mewazî'ê ku ji civaka we re pêwîst in, hûn wan pêşniyarê xwe ji me re rê bikin, em wan hewl bidin ku em wan babete em vekin, em bêne ziman, em şirove bikin. Hûn dikarin pirsê xwe, pêşniyarê xwe jî ji me re rê bikin li ser riya îmêla me jî îmêla me ev e, xeznewî at lîve nuqta no yan jî li riya fêsbûka bernama me de di riya qîblena me de hûn dikarin bişiyênin. Bradereke pirsyar dike, Silavê Xwedê li te şêxê min î hêje. Ez dixwazim pirs bikim, hevalekî min li Kurdistana Başûr wek muhasib li di sala qumarê de îş dike. Ez dixwazim nas bikim ev karî wî ne helal e yan heram e, eger heram bê jî li çi derecê heram e û silav. Ez nizanim mesela derecata ez jê gelkî fêm nakim mutleqa ev karê hanay ku hevalê te dikê wek muhasib li sala qumarê karekî heram e însanê musulman yanî heqî wî nîne di van karê ha de bikê ayeta Qur'ana pîroz ji me re dê diyarkirin ya eyyuhellezîne amenû înnemel xemru wel meysiru wel ensabu wel ezlamu ricsun min emeli'ş-şeytanî fectenîbûh însanê musulman gerek xwe Dûrî van karê ha bike, nabe însanê misilman malê heram derbas bike civaka xwe yan jî mala xwe û nav zarokê xwe. Pêxember eleyhî selatû weselam jî di hedîsa xwe yê mubarek de dibêje, Eyyûma cesedin nebete mîn suhtin fennaru ewlâ bihî, her laşek ku ji malê heram têr bû, mezin bû, ev laşê hane agirê cehnemê pêwîstiye wî pê heye û ew ewlatir e ku derbas bê agirê cehnemê. Lê mewdû'ê ku çi herambûna wê ne bi çi derecê ye, ez ji va dereca te fêm nakim heram e û bes yanî. Xwişka Zekiya, silavê Xwedê li te. Ez dixwazim pirsekê bikim tu bersiva min bidê. Sê zarokê min hene, ez dixwazim malzaroka xwe girê dim, nema zaroka bênim. Lê ez nizanim ka ev karê min wê helal bê yan heram bê. Ez dixwazim tu ji min re bêjê. Esil di dînê îslamê de ku însan yanî zewac hatiye çêkirin ji bo xatirê tesîsa aîle, ji bo xatirê tesîsa malbat, ji bo xatirê ku zarok çêbibin. Însanê misilman jî nabê ku men'a xwe ji zaroka bike ku zarok newin ji bo xatirê feqîrbûn yan ji bo xatirê birçîbûn. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Wela teqtulû ewladekum xeşyete îmlaq. Zarokê xwe nekujin ji bo xatirê tirsa we ji feqîrtî yan tirsa we ji birçîbûnê. Riziq di destê Xwedê Teala de ye, We rizqukum fî's-semâî we mâ tû'adûn, Rizq ne di destê îbada de ye. Lê di dînê Îslamê de em ferqekê dixinê de nabeyna tenzîma hemil û nabeyna men'ul hemil. Tenzîma heml evna tiştekî baş e û pêwîst e ku însanê misilman jî bike. Ew jî mena wê ew e ku nabeyna her hemlekî û hemlekî navberek hebe, wextek hebe, demek hebe, du sal bin, sê sal bin, yanî mesafetek bê, demek bê ku dê û bav bargiraniyê bidine terbiyeta zarokê xwe heta ku ew zarokê hane em bêjin ji heddê alîkariyê derkeve, zarokî dî Bi emrê Xwedê Teala bikeve rê de. Lê meqsûd inû wela yekcarî yanî yek men'a heml bike nema zarok yekcarî çêbin evna di dînê îslamê de heram e guneh e îlle ku esbabne tibbî hebin. Yanî ku ji aliyê tenduristiyê de mûcîbatin hebin textor bêjin Heml ji vê jina ha re ne baş e, zarok ji vê pîreka ha re te'dê lê dikin, çê nabe ev pîreka ha ne careke dî bi heml bê, ev mewzûekî dî ye, ev ne darûret e, we'd-darûratu tubîhu'l mehzûrat, lê bê esbabên tunduristî, bêyî ku textor vî karê ha na ji yekî re bêjin, nabe însanê musulman berê xwe bidê vî karê ha ne. Xwişka Rojda, Şêxê min silavê Xwedê li te, ez hez dikim, Tekîd bibim ji te ku gotina ku em jev re dibêjin piştî ku civakê me xilas dibin em xatir jev dixwazin em dibêjin bay. Gelo ev gotina hane helal e ya heram e? Min li ser enternêta xwendiye ku ev gotina hane mena wê na ti bimênê di rîayeta Papa de. Ev gotin heram e yan na? A nizanim ka gotina Bay meqsûd bê tu bimênê di hîmayet û rîayeda Baba de yanî Babayê Vatîkan de yan ê Babekî dî ye ez wêna nizanim. Yanî ez nesim bersiva wêna bidim ka mena Bay ev gotina ha ye. Ez dikarim vê bêjim gelek cara gotin henin normal in. Yanî xelk hewesek bi ware çêbûwe jê re dûvika çêkin. Mena wêna ev e û mena wêna ev e. Yan jî di civaka ereba de tiştek heye jê re tê gotin ku xelk berê xwe bide erebiyetê. Netîca ku xelk gelek gotinê îngilîzî, gelek gotinê ferensî, gelek gotinê îtalî derbas bûne civaka ereba, zarokê ereba bi kar tênin. Di nav civaka ereba de hewl didin her tim weke tirsekê ji wan re çêkin û ev mêzê mena vê gotinê xetîr e, ev gotin ne baş e, mena vê gotinê tiştekî ne baş e, tişkî pîs e, tedarûbê dike di behweriya te de. Gelek cara bê ku ewqa gotin heme ti heqîqeta xwe nebe, ti rastiya wêna nebe, feqet ji bo xatirê ku tirsekê bixine dilê civakê de xwe dûrî wan gotinê ha bikin, vegerine gotinê xwe yî erebî ji ber ku yanî eger bê bîra we serjimarek careke derketibûm anî ziman jî di serjimarekî navnetewî di wan zimanê ku berê wana li înqîradê ye. Di wê serjimarê de zimanê me yî kurdî tê de bû, zimanê erebî tê de bû û di sedsala werê de wê ev zimanê hana wê tune bin wê mehûb bin. Teban tiştekî nakeve serî ya de lê xelk hewl dide ku zimanê xwe biparêzê fe dibêjin gotina bayî bi kar neynin bere gotina fî emanillah bi kar bên fî di rîayeta Xwedê de bimênin yan jî esselamû eleykum bi kar bênin gotinê erebî win bi kar bênin ji ber wê yekê ev gotin ez nikarim hukum lê bikim gotina bay mena wêna di rîayeda baba de bimênê lê Eger ev gotina ha sabit bû ku mena wê ne ti di rîayeta baba de bimênê di dînê îslamê de heram e, ji ber ku rîayet nîne ku şemla me bike îlla rîayeta Xwedê Teala tenê. Gerek em ji ev re bimêjin ti di rîayet û amaneta Xwedê Teala de dimênê înşeallah. Xwişka Eliya dibêje mehra min hatiye nîvisandin li ser zilamê min gelekî esebî ye, bêhna wîna teng e. Gelek caran min re şer dike, ez bêhna xwe pê re fire dikim. Min ji diya wî re gotiye, diya wî ji min re dibêje avê Quranê lê bixwêne û bidiyê de. Lê gelek caran dikeve qirika min de di cehdê de. Carekê ji min re axiftinine nexweş gotin. Min jê re got dej min berde. Gote min çi mana dej min berde ya ti dawa telaqê li min dike? Got min jê re got a. Gote min ti berdayî. Ez nizanim niha wez'ê min çi ye, ez hê jina wî me yan jî ez berdayî me. Exlebê ulemaa ev gotina ku tê diyarkirin gotibêjê tu ji min berdayî î'tîbar dikin telaqekî sehîh e. Pêwîst e ku zilam bêjê pîreka xwe mite vegeran bel bal zimmeta xwe ve, bal eqda nîkaha xwe ve, bal eqda zewaca xwe ve, hinganê heyata zewcî îstimrar dike, di telaqê dî dimênin. Bi îtîbar telaq sê ne, wextê ku ev gotina ha gotiye mi berde, tu berday, mi te berdaye, ev telaqek dikevê, dimênê di telaqê dî. Ev fetra hane heta ku merhela iddê hebê, Pêwîst e ku zilam ji pîreka xwe re bêjê, Min te vegerande bal nîkaha xwe ve, min te vegerande bal zimmeta xwe ve. Hinganê heyata zewcî bi wan re berdewam dike, dimênin di telaqê wan e, divê şiyarê xwe bin ku careke dî vê gotina hane bi kar neyênin. Qewlekî ulemaa jî heye î'tîbar dike û evna telaq nakeve, bi î'tîbar ev însan yanî wilo dibêjin ez ne muqteni'im pê jî. Bes ez ê ji we re neqil bikim, bes ez ne muqteni'im pê. Dibêjin inu ev na însan dikeve haletekî new'ekî ji bêhntengiyê de telaqê naxwazê bike lê pîrek yan jî keçik wî dehf didê li bal telaqê, a tu ji min acizî, a tu dixwazê tu min berdê, tu dej min biqere, tu çi dixwazî min bi te berda. Yanî wek inu kes tiştek heye wî dehf didê li bal berdanê ve dibêjin telaq nakeve. Ez ne muqteni'im bi wê gotinê, ez zin dikim telaq dikeve. Silav li te Şêx Murşid ez pîjinek im ez bi erebî terceme dikim ji ber wê yekê carna pêwîstiyê min di aliyê tercemê de wê jî wê hebin. Ez jinek im zilamê min ez berdame û ez fitwekê dixwazim ez keçeke kurd im ez dixwazim bi te re bikevime têkiliya de ez hêvîdar im tu reqma telefonê tu ji min re bişiyênê. Ez çawa bi te re îtîsalê bikim? Tu dikarê diriya e-maila ku li ser şaşê û ser ekranê televîzyonê hatiye diyarkirin, diriya wê e-mailê de tu bikevê têkiliya me re de, heke lazim bû bi reqma telefonê jî em ê bidine te, e-mail jî ew e xeznawî at live nuqta no. Înşeallah em ê karibin alîkariya te bikin. Şêxê min silav û rêz ji te re ez gelekî ji te hez dikim min tevayiya bernamê te li ser malpera temaşe kiriye Xeznewî DE lê belê ez niha li ser malpera nabînim bernameya Bexçê Gula gelo çima ez hêvîdar im ku tu karibê ji min re Bêje çawa zê li vê bernamê guhdar bikim. Ev bername rastî erşîfê wê li dev me nemaye. Ev bername Bexçê Gule berî kêmanî sê sala bû, çar sala bû. Erşîfê wê li dev me nîne. Lê ez zan dikim niha xort hinek babetê ku cem wa qeyd bûne, tescîl bûbe nêzîktirîn weqt wê li ser malperê wê êne weşandin bi navê Bexçê Gule li ser malpera me xeznewî nuqte de. Hêvîdar in înşeallah Got nêzîktirîn weqt de em karibin wê bi cî bênin. Silav şêxê min, min sund dixwar bi Xwedê ku ez çixara nevexwim lê min vexwar. Ez çi bikim? Tê çi bikê? Tê sê roja rojî bigire yan tê xwarina deh feqîra tê bidê. Ji ber ku însanê ku sund bixwar gerek ser sunda xwe îltîzam bikê. Nabê ku însan îstîxfafê bikê bi Xwedê Teala wextê ku sund bixwê. Lê madam te ketî wê meselê de, te sund xwar ku tu çixarê venexwê û te çixare vexwar, gerek tu hewl bidê dîsa tu men'a xwe ji çixarê bikê ku çixare tiştekî gelekî nebaş e. Lê wek wacibê şer'î bi îtîbar tu ji sunda xwe vegeraye, ji te tê xwestin yan sê roja rojî bigirê yan tu xwarina deh feqîra tu bidê. Silav Şêx Murşid em gelekî kêfxweş in bi bernamê te Qiblena me gelek me fêde jê dîtiye em dixwazin ku hinek xelek ti texsîs bikê bo behweriya îslamî eqîda îslamî em nas bikin gelek di civakê de hene niha li Rojavayê Kurdistan dibêjin em selefî ne qismek dibêjin em eş'erî ne Qismek dibêjin em Maturîdî ne, qismek dibêjin em Sofî ne. Em dixwazin eqîda xwe em nas bikin eger ti karibê hinek xeleka ji bo eqîda îslamî biweşênê. Hêvîdar in înşeallah ku Xwedê Teala qismet kir û nesîb da me. Rastî berê jî dilê min tê de heye eqîda îmanê ya Ehmedê Xanê dilê min tê de heye ku ez şirove bikim. Mamoste Reşad Sorgul jî ewna Xwendiye, min çend cara jî lê guhdar kiriye. Rastî yanî dilê min tê de heye yanî ez çend xeleka texsîs bikim bo şirovekirina eqîda îmanê. Min piştî ku min lê guhdar kir jî min meyze kir ku hin yanî heta di wê eqîda îmanê de tiştin hene yanî pêwîst e ku mirov şirove bike. Tiştin hene yanî Ehmedê Xanê jî anîne ziman ya rastî. Eksê wê ye. Fe înşeallah eger Xwedê Teala îmkan da me û qismet kir em ê hewl bidin înşeallah ku em hinek babetna, hinek xelekna em texsîs bikin ji şirovekirina behweriya îslamî û eqîda îslamî. Li welat jî ti karê têkiliyê bi xorta re bikê kesê ku li. Li navenda Şêx Meşûq kar dikin. Kitêbekî Şêx Meşûq hebû ji bo behweriya îslamiyetê. Ew kitêb jî ew bû hatibû çapkirin li Sûriyeyê li welat Wemadat fî Zîlal Tewhîd. Ew kitêb jî hatibû çapkirin. Eger hûn karibin wê bixine nav destê xwe de ew kitêb belaş tê tewzî'kirin ne pera ye. Hûn dikarin îstîfadeyê jê bibînin înşeallah. Zilamê min ez sê cara berdam di eynê civatê de min fêm kir te gotiye ku ez hê nehatime berdan, gelo ev gotin rast e yan na? Me da diyarkirin ku di dînê îslamê de di şerîetê de telaq sê car in. Telaqê ewil îmkan heye ku zilam pîreka xwe li xwe vegerênê. Telaqê di duwe îmkan dîse heye ku zilam pîreka xwe li xwe vegerênê. Telaqê sisiye biryara dawî bû Nema pîrek li vî zilamê ha na divegerê îlle di haletekê tenê de jî ne ewa ku xelk di civakê de hatiye naskirin bi navê cehşe qazî. Ev gotina ha ne gotinekî mutleqe di şerîeta îslamê de ne dirist e. Hedîsa Pêxember eleyhî selatu weselam hatiye jê re gotiye Le'enallahu etteysel muste'ar Le'neta Xwedê li wî kesê ku nav pêxember lê kiriye, beranê cîrana, beranê bi deyn, beranê ku yek bakê de bixê nav pazê xwe de ji bo xatirê şevekê, du şeva ji bo. Yanî li gorî gotina pîreka wîna jê re helal bikê vegerênê. Ev gotin mutleqe dînê îslamê de ne dirist e. Pîrek got sê cara hate berdan li zilamê xwe nikarê vegerê îllet halekê tenê de. Ev pîreka hane şî bikê, zewac bikê, zewacekî tebîî, normal, zilamek werê wê bixwazê, ew jî qebûl bikê herê li gel wîna zewac bikê. Ev zewaca got bi hala tebîî ne bi hala plan û di bin cilikê de, ev haleta tebîî zewaca hane, şîkirina hane, got bi haletekî tebîî jî înha bibê, zilam wefat bikê yan jî ew jin û mêrê hane nema levdû bikin, zilam û pîrek hevdû berdin, hinganê zilamê kevn heqê wî heye wek ey zilamekî dî li pîreka xwe vegerê karibin zewac bikin. Ev haletê ha. Haletekî dî cem e dibêjin, wextê ku zilam di civatê de, di eynê civatê de ji pîreka xwe re bêjê here min te berda bi her sê telaqa. Yan jî kulturekî hinek gund da hebû, diraştine sê berka, sê kevira, digo here va telaqê te min xiste destê te de yek, di du, sisê. Yan jî adetekî hebû wextê ku pîrek derdiket her sê kevir di pişt wê re tavêtin. Ev gotina hana gotinek telaqek tenê ye. Yan jî carna digotin, Digo here min te berdaye bi her sê telaqa û tu li kujan şêx û muftî jî bigerê fitwê ji te re nebînin. Ev î'tîbar dibê yek telaq wek ku ji mezhebê ku em î'tîmad dikin di fitwê de di vê babeta ha de mezhebê Îbnû Teymîye ye ku dibêjê nabeyna her telaqek û telaqekê de divê mecal hebê, divê dem hebê ku zilam biryara xwe kontrol bikê û tekîd bikê. Ji ber wê yekê eger zilam gote pîreka xwe li civatekê, Min te berda, Derkete devê deriyê hewşê, qederekî. Careke dî vegera, gom te berda. Dîse derket qederekî. Dîse vegera, gom te berda. Ev her sê telaq ketin. Ji ber ku her telaqek û telaqek bi demek hebû, ev zilamê hana karîbû biryara xwe kontrol bike, muracea nefsa xwe bike ka ev biryara min rast e ya ne rast e, tekîd kir. Ema wela di eynê civatê de, di eynê deqê de here min te berda bi her sê telaqa, evna î'tîbar dibe yek telaq, ji heqê zilama ji pîreka xwe re bêjê min te vegerande li bal uqda xwe yî nîkahê ve, li bal zimmeta xwe ve û di jiyana wana wê berdewam bê. Hêvîdar in ji Xwedayê mezin ku me karîbû em xizmeta we bikin. Ez dîsa tênim bîra we ku hûn dikarin pirsê xwe hûn ji me re rêkin di riya e-maila me de xeznawî@live.no yan di riya Facebookê de jî Qiblename, hûn dikarin li bernameyê temaşe bikin. Piştî qederkê dî li ser malpera televîzyonê Ronahî nuqte TV yan li ser malpera min jî piştî qederkê dî Xeznewî nuqte DE yan jî hûn dikarin li dubara wê na sibe guhdar bikin saet deh bi dema welat heta heftîkê dî bimêne di xêr û xweşiyê de.